Asayîşa Zaxo çar kes bi tometa nêçîr û kuştina paskîviyan girtîne. Ew çar kesên ku hatine girtin lêkolîn gel wan tête kirin. Hevkarê me Xerîb Mecîd dê li gel me bîtin zanyariyan de te me. Xerîb ez dê me deftem vê bizanim li kî ve ev rawa neyasayî yan jî nêçîra neyasayî hatiye kirin. Evên ku hatine girtin çi gotîne, çend paskîvî ne, hejmara wan çend e, çi li gel bûye. Şayan dema te baş bitin. Ewel piş min jî diyar e ku em nike Rêveberiya Daristan û Parastina Jîngeha Zaxo ne. Piştî ku ew her çar nêçîrvane hatin desteserkirin û ke kelûpelê wan hat gel ew her çar paskîvîn ku destên wan hatin kuştinê bi Kilaşînkofê li vêrê ne. Gel wan çar kesa jî ku hatine desteserkirinê nûke yanî di bin vekolînê de ne. Derbareyê zanyariyên zêdetir dem û cû ew pirsyarên te kirîn Rayit Elî Yûsif di gel min de ye ku wekû efserekî ji bingehê polîsên jîngeh û daristana Batîfa. Rayit kerem ke dema te baş bitin. Baştir, zor spas kak Can. Tu bi me behs bike saet çend bî, çawa ew her çar nêçîrvana hatin girtinê, çi di gel wan bî? Belê kekê Xerîb, wekû diyar evro li demjimêr duyî piştî nîvro em hatin agehdarkirinê ji layê asayîşa Zaxo ve. Bi hebîna rîdaneka kuştina pezên kîvî ku çar hawlatî xelkê qeza Batîfan in çûyne gundekî me yê sinûrî yê vê deverê bo rakirina nêçîra pezê kîvî û di encam de mixabinî ve rastî çar kîvî hatine kuştin her heman cihî parçe parçe kirîne û di nava sindoq û cihên tirimbêlê de asê kirîne da ku derbasî qeza Batîfa bikin. Belê bi destxweşî ve. Her akincî di qeza Batîfa ne? Belê, belê her hewlatî xelkê qeza Batîfa in, çar kes in. Û hewl daye vî goştî bi rêka bi rêkeka yanî asê daxil bikin ku çi zalgeh û tişt li wêrê nînin. Belê bi destxweşî ve asayîşa me ya Zaxo Mefrezek deyna wî cihî û ev kesek ketîne vê mefrezê û hatine desteserkirin. Li kî ve cihê desteserkirina bi diristî li kî ve bî? Cihê desteserkirî dikevtin gundê Bosalê. Ev rêke rêkeka xweş e, şinî hatiye çêkirinê û hêjta çi zalge û ew nehatine deynanê. Belê pa şilayê polîsa hem asayîşê ve em xelkê xwe agehdar dikîn ku mefrezê di me her lê hene û gerokê di me digerin û hişyarî xwe bin dê her êne desteserkirin. Her çend ev rûkê hatîn desteserkirinê ew paskîviyê kengî kuştibîn û eger zanyarî dabin we vekolîn da û dadwerî çi biryarek li ser vana da heta nûke? Kekê Xerîb dadwerê hêja biryara ragirtina sê ji wan kesa daye dî bendê 42 ji yasa parastin û çakirina jîngeha Herêma Kurdistanê û êk ji wan ji ber ku jiyê wî gelekî mezin e, dadwerê vekolînê ew bi kefalet azad kiriye û ev goşte jî dihî hatine kuştinê. Newêriyayne bînin zanin qedexe ye rakirina pezê kîvî û ev rû çûyîne şinîka dirist kirîne û hewl daye bînin belê her xilas nebîne û ji ber destê hêzên emnî em spasiyeka bê sinor arasteyî asayîşa Zaxo dikîn bo vê çendal kirî destxweşî bi wan û bo hemî hêzên me yê emnî pêşmergey hêzên pasewanên sinorî ku me hemiya hemahengiyeka gelek baş heye diyelê da û em li vêrê huşdariyê dine xelkê xwe dubare em hêvîdar in xwe ji van cure kara dîr bêxin çunkî bi yasa ev tişteyê hatîn qedexekirinê û sizayê dîv da hey. Zor spas bi xêr hat. Şeyan yanî dema evê heftiyê de eve gel van çar kesên hatîn desteserkirinê pêncem kes e ji bo yan ji armanca nêçîrê çûyîne ku kesekî ji beriya du rojan armanca nêçîra pezê kîvî ku sê pez kîvî kuştine nûke ew jî yanî biryara desteserkirinayê hatiye danîn nûke di zîndanê de yanî gel van ave pêncem kes e ji bo her pênc kesa jî heft pez kîvî kuştine li sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo Qeza Batîfa yanî bi taybetî jî destnîşan kirî û pêrabûnê wana berdewam in, çavdêrên wana çavdêriya wana berdewam in, bi taybetî ji ji aliyê polîsên daristan û jîngehê ve. Baş, spas bo te û mêvanê te Xerîb Pênc Zaxo li gel min bûn. Dest xweş.